Li Adara sala 2018 li wî demê ku mamosta xirve bûyn û daxwaza mafên xwe yên seretayî kirî, ji layê hêzên emnî ve pên û şeqlêdanê bersiva wan hate dan. Paşan ev nerîte bû nav civakî şor bû. Li Dihokê mamosteyekê wanebêj layê qutabiyekî û babê wî ve tête qutan û gefên kuştinê jî lê tene kirin. Maalesef bêrêziyayekê ji layê desthilatê bi xwe ve beramber mamosta hate kirin. Heke li xwepêşandanê tu mamosta ku kêm daxwaza kêmtirîn mafê xwe dikirin mamosta nehatibane şeq lêdan û pêl lêdan û li pêş çavê xelkekî ev rike xelkekî jî ew ciret nedibû çine ser medresê yan mamostayî bêrêz bikin yan biqutin. Her çende em em nizanîn ka sebeb çiye bes hema her çi sebebê hebîtin yanî bêrêziyeka gelek geleka mezin e li beramber mamostayê hatiye kirin. Em vê gavkê geştîne emrekî ev e 26 sal ez mamosta me demê ez mamostayê xwe li cadê dibînim ez şermê jê dikim di ber re biçim ew heku gotî ew yeka yabaniya heye dibîtin heker sîtafka mamostayê te bikefte ber te naçibî tu pê lê bidanî ev ê pê li mamostayê bi xwe didanin. Lêdana mamostayê Dihokê bû berî çar rojan vedigerît. Lê ta niha Wezareta Perwerdê û Êketiya Mamostayan nehatîne deng. Me peywendî bi Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Dihokê û Liqê Dihokê Êketiya Mamostayan kir, lê amade nebûn çi ronkirina di vê derbarê de bidin. Wextê mamosta li ser şare'a li destên hêzên emnî de hatiye qutan û hikûmet bêdeng bû, sendîka mamosta û wezîrê perwerdê bêdeng bû. Ev rûke dê ev diyarde berdewam bît ku li hemî Kurdistanê ya berdewam e jî ku berî çend rojeke li Dihûkê rûy da qutabî mamostayî bi qutît û heta wî hedî viyan vî babetî veşêrin û bêdeng bikin. Piştî ketiye şûşal mîdyayê de Eşnî hinde cih hatine serxet. Nizanim perwerda Duhûk yan êketiya mamostayên Duhûkê bo çî bêdeng in. Ev vê lêdana mamosta bi giştî ez vedigerînim bo hikmeta herêmê. Dema mamosta lawaz kir milet jî dê yê nexwendewar jê çêbîtin wan miletekê cahil divêtin da her hikimraniya xwe berdewam bikin. Sifkatîkirin û bêrêzîkirin bi mamostayê li Herêma Kurdistanê berdewamî heye. Bi gotina mamostayan jî desthilat pêşeng bûye di vî karî de û çavniqandin jî li her haletekê ji vî corî kiriye. Û eger karvedanên torên civakî neban, haletê vê dumahiyê yê lêdana mamostayê Dihokê jî dahête veşartin û bêdengkirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.